Bîner û temaşevan bername civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin mijara me vê hefteyê taybet e bi rastiyên veşartî li pişt xeniqandina jimareyeke mezin ya ciwanên bajarê Kobanê li berhavên Cezayirê. Mijara min wergehir yek jê mamoste Cedan Elî endamê desteya rawêjkariya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriya û li gel Doktor Mihemed Cum'e siyasetmedarê Kurd û herwiha çalakvan Adil Şêx ku bawayekî rasterast ji bajarê Wehranê Cezayirê bi min re ye. Temaşevanê hêja her pirseke we hebe di çarçoveya mijarê de hûn karin rastê mêvanê bername civat bikin bi rêhiştina komêntan ve ku niha bawayekî rasterast ser ekranê arkê tê pexşkirin. Kak Adil ez ê cem te dest pê bikim. Ta ku em dawîn zanyarî bizanibin derbarê jimareya termên ku heta niha hatine dîtin û ew ê ku hatine naskirin ji wa jimare çend ciwan yê bajarê yê ciwanên bajarê Kobanê bûn kerem ke kak Adil. Şev baş ji te û nîvanê te re. Gelek spas. Kak te dît berê edet 18 bûn yanî jimarê wana giştî 18 bûn. Yan yanze term hatine dîn berê neh bûn hîro di din jî dî bûne yanze di heft jî mefqûd in hatine ne. Xortekî tene jî Ratiqê û heyê dînê jî ji Kobanê ne. Ê ku hîro hatin ê ku hîro hatin naskirin Mihemed Mehmûd Esman ji gundê gundê Koşkar e. Emrê xwe 45 sal in. Rêber Bozan Ebdê ji Minazê ye, emrê xwe 25 sal in, temenê 25 sal in. Vana hîro hatine dîn, cinazeya wana li misteşfa Wetenî bûn yani. Belê. Kak Adil yanî niha bi dîtina ve her du kesa termê wan bi naskirina we jimareya termê ciwanên bajarê Kobanê ku hatine naskirin gihiştiye çi qasî? 10 term in ê bajarê Kobanê yek jî ji Latiqê ye bûne yanî ji kesê Latiqê ye. Termê wana niha yê miletê Kobanê 10 in. Baş. Yanî hemû li cihekî komkirîne yan di li xestexane belavkirîne nexweşxane kak Adil? Ne hemû cihekî ne. Her hinek li Wehranê ne, hinek li Eyn yanî her yek cihekî ne, ne tenê yek cihekî ne. Baş e kak Adil tu bi min re bimîne ez ê dubare vegerime cem te ku em bêhtir zanyariye behs bikin li ser hêlê bi min re bimîne. Ez ê niha berê xwe bidime Doktor Mihemed Cum'an te ku em bi xwe ji rûyê siyasî ve sedemên sereke ku bûne sedem ev jimara mezin ya xortan li bajarekî Cezayirê bin abûne û xeniqîne. Doktor eger li ser Sedeman rawestin ji rûyê siyasî ve. Rewşa siyasî li bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê dema niha de bi çi rengî ye heta ku bûye sedem ciwanên bajarê Kobanê zilam, xwedan malbat, jimareke mezin a zarok dûr xwe vehiştine yanî berê xwe bidine deryayê û nevegerine bajarê Kobanê. Bele rêz û silav ji bo te û mêvanê te. Gelek spas. Ha ez berî her tiştî rehmet û Xwedê bi dilovaniya xwe ew camêrana wa şehîdan bi dilovaniya xwe biparêze û serxweşiyê ji xwediyê wan re dixwazim. Bi rastî helbet ez dibêjim şehîd in ji ber evana ji zehmetiyê, ji zilmê, ji ew tiştê ku îro bi serê milet de tê tevayî Baz didine, dirivine jiyaneke kar kirin, xebateke mezin kirin hetayî canê xwe ji dest dan ji bo ku jiyaneke baştir. Helbet eva bi xwe bo jiyana baştir ku merî karê û xebatê bike û jiyana xwe wenda bike baweriya min eva şehîd tê hesê. Niha helbet eva rewşeke girêdaye bi rewşa Rojavayê Kurdistanê yanî am Û taybetî baweriya min Kobanê ji ber Kobanê yanî qurbaniyê mezin dan vê îdareyê taybet ji ber terkîz kirin Kobanê bajarê pêşî bû ku DAIŞ êriş kire ser û Kobanê li pêş wan sekinî tevî yanî xelkê xwe giş qurbaniyê mezin dan lê muqabîl Niha Kobanê bajarê û navçeyê gundê xwe giş tev. Yanî ketine bin çewsandineke gelek mezin e, zilmeke gelek nexweş e, halekî perîşan milet ketêye im yanî ji her alî de him alî xwarinê, vexwarinê, mazotê, benzînê, nan nan nanekî xerab didine vî milet yanî rewş vî awî alî din jî Alî siyasî yanî rê nadin kesî ku boçûneke xwe, nêrandineke xwe yê siyasî ne wekî wan be, mana xwe jiyana wan di xeterê de. Helbet eva dêlîne ku ku jiyan nema li pêş vî xelkî, rê hate girtin, çare nema li pêş vî xelkî, pêş va xortane heta kesên ku di nav wan de êdî riyake xwe di dil bînine. Bi rastî jî ev diyar dike ku rewşa siyasî ne ne tebîî ye, ne maf û heqê vî miletî bi rastî nehatine parastine û nêne parastine. Yanî wana davêjine kesê ku boçûneke xwe, nêrandineke xwe, tiştekî xwe yê siyasî dibêjin. Ji ber wê awî yanî ez dibînim ku evaya Alî siyasî de zilmeke, neheqiyake mafî merovan dikine bin nigane. Îro xelkî ku diçê vê carê dirivê çare xwe li pêş vî miletî nemaye. Vê carê wextê ku çûn û ketin şehîd ketin di avê de nikanin xwe armancê xwe kînin di avê de xeniqîn. Îro naxwazine ku vegerin. Ez çima dibê naxwazin vegerin? Di rojê ku xelk di di yanî di Facebooka de li navan de tewasileke digerine ehlê xwe bajarî Kobanê tev di vî halî de ku dixwazine tenê dengekî bibîsin ji xortê xwe vê carê îdara ne serbixwe heflake duh Bi teng û reng û bi tembûr û bi bi heflen hunermendê ereb jî anîne miletî Kobanê tev kom kirine dibê şahiya çê bikin. Ji ber çi Doktor Doktor Bedrê ev şahî ji bo çi yanî bi boneya şehîdbûna jimareyek gencên bajarê Kobanê? Ê wilo diyar dike ye. Wilo diyar dike li gorî ew dibêjin. Bes bêcere ku yek şehîd ketiye Bi dehan îro xortê me wenda ne. Yanî dibê eleleqel îhtîramek, teqdîrek ji bo va xortê şehîd ketî, ê wendayî, ê ku hîn xelk lê digerê ku yekî yanî malan cenazetek wekî birader Kek Adil got ku heta niha deh ê Kobanê ne. Vê carê ê wenda kes nizane hîn çiqas in û roj bi roj hîn wenda dibine. Vê carê ji bo xatirê wan, ji bo van malbatana, ji bo vî xelkî, ji îhtîrame ji bo vî miletê ku dikete vî halî, merî şahiyan çê neke. Ma wexta şahî ye ku wextê cenazeyê te ketina bane. Va diyar dike. Ez ê bêm Doktor, Doktor ez ê bêhtir li ser ew şahiya ku PYD îro li bajarê Kobanê li dar xistiye rawestim. Dixwazim mamoste Cedan vê dirê mamoste siyaseta PYD ku peyrew dike Rojavayê Kurdistanê gelo Alîkar e ji bo îmana ciwanan ku bi taybetî îro jî di daxuyaniyekê de Rêveberiya PYD'ê daxwaz ji welatiyê ku li welatê xwe bimênin, vegerin ser xaka xwe, xaka xwe dubare ava bikin yan jî bêhtir hander e ji bo derketina ciwanan koçberkirina wan. Destpêkê de ez destxweşiyê li we dikim ser va beramice û rehneyê ta bêjine ser bûyer û tiştê ku têne serê miletê me û bi xêrhatinê jî li biradera mamosteya dikim Doktor Mihemed û Kak Adil dikim li beşdarbûna wa di vî bernamecê. Ê me dibêjim yanî encamê ku derdikevin li ser erdê rojane Guhertina ku li ser xakê çêdibe li herêmê kurdî hemû û jihevketina civaka kurdî ji hev aîle bi hevdû ve nemaye, kesek nemaye li ser xakê ji xeyrî ê xitiyar û ê temen mezin. Yanî miletê kurd tevgera siyasî bi tevayî berpirsiyariyê radike, bes berpirsiyariya mezin A rêveberiyê ye, a PYD'ê ye desthilat. Partiya desthilat ew sedî zêdeyî notî, rêja notî bêhtir jî ew berpirsyariyê radike. Ji ber bêhêvîbûneke mezin çêbûye di nav xelkê de peyda bûye. Ji weka kak Doktor Mihemed gotî tiştekî pêdiviyê. jiyanê û rojane bi rehetî nemaye. Ez dixwazim ji niha bes rûyê siyasî be yanî genc genc ji rûyê siyasî ve çi dixwazî dixwazî çi jê re were dabînkirin heta ku tiştek li cem çi bê dafeha kan bêjin ku bixwazî li welatê xwe bimîne. Temam divê di aso de xuya bike ino ev welat ber bi avakirinê diçe ber bi levhatinê diçe, ber bi istiqrara siyasî diçe, bi istiqrara îctîmaî diçe. Divê ve hemû tişta li ber çavê xwe bibîne û hêviya xwe bibîne tê de pêşeroja xwe bi rehnayî bibîne ino karê jiyanê di vî welatî de bike û jiyana wî bi romet bê, bi îhtîram bê, derbas bibe. Zaid ino derfetê îş û kar tê de peyda bibin, karibê bike. Zaid eman hebê, bi rehetî xwendin, kar, eman, civak hemil ser hev bê, bibînê, li ber çavê wî xuya bike ino tiştekî ev rêveberî Karekî dike, welew ne temamî karê pêk bênê, proja pêşkêş dike, meselen, bes nikariye gava tê de bavêje an leke'ye an jî astengî li pêşiya wê çêbûne. Hîç proje peyda nabin, li ber çavê xelkê nayne xuyakirin, no vê rêveberiyê projek pêşkêş kiriye, em li ser vê projê dişoxilin li aliyê aborî, li aliyê çandiniyê, Li aliyê xwendinê, li aliyê tiştekî di rehetiyê çêbike li cem va gênca ku bo bimêne girêdan bi xaka xwe ve û bi devera xwe û bi herêma xwe ve yanî tiştekî nahêlê li ber çavê va xorta werê xuyakirin di rehetiyê li cem wana çêbike ji ber wilo berê wa dikeve bazdanê de yanî esbab zehf in tiştine zêdey taqet û îrada me hene bes tiştê ku bi rêveberiyê ve girêdayî û bi desthilata herêmî ve girêdayî, ew ti tişt ti dilrehetiyê çê nake li cem xelkê û li cem va gênca heta ku berê xwe dine mirinê. Anha evê ku ev xortê bûne qurban sed rehmet li canê wa bê û sersaxiyê ji malbatê wa re dixwazin. Evana zanin 90% xeter e. Wilo jî berê xwe dine mirinê. Ê mana ê filitîne înşallah nema kesek bibe qurbanî û înşallah bi silametî bigihine armanca xwe ew ne. Bes ê mane jî ew jî di wê xeterê dê ne. Rê vê rêveberiyê nûka ev çend sala desthilat e, ev daxuyaniya yekem e derdixê ji ber ino xelk bira baz nedin bimêne li cihê xwe û bi vê xakê ve bimêne girêdayî ew bikin ev ev daxuyaniya yekemîn e. Ez ê bêm ez ê bêm ser wê daxuyaniyê jî mamoste bi hûrgulî. Ji ber wexta te daxuyaniya te belav bikî û te daxwaza tiştekî ji kesê bikî divê tu li hember tiştekî amade bikî ji re pêşkêş bikî. Em ê bên ser we tiştê ku PYD amade kirine. Kak Adil berê xwe bidime cem te. Em ê bên li ser te got ku dawîn amar termê hatine dîtin û hatine naskirin ku xelkên bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê ne. 10 term hatine naskirin. Bên kak Adil li ser veguhastina terman yanî tiştek çêbû ku term werine veguhastin hikûmeta Cezayirê tu biryarek ango ti çi dibêje derbarê terman de wê alîkar bê bêjin sefara rejêma Esed li Cezayirê çi bersiva we dane yanî we peywendî bi ware kiriye? Tamam kak heta niha te yanî te Ne hikûmeta Cezayir ne sefareta Sûriyeyê ti kes hane manê hîn pê naşixulne. Tenê malbat e yanî malbat e û kesê li vir bînê wek me yanî em şopê dikevin em zanibin kî ne em zaniş toyn ne. Heta na ti maniyan ti ew nedane me ye ti cewab yanî nedane me tune. Tenê malbat şopê dikeve heta cenazeyê xwe ser hesabê xwe dide em bibîne bes em binê li kê derê çi icraat gerek in û em karibin cenazeyê xwe bibin em nêne cenazeyê Zem e ku li vê derê bin. Heta niha 10 kes in yanî ji Kobanê, yek jî ji Latîqê ye. Ti meniyan ne hikûmeta Cezayir, ne hikûmeta Sûriyê li vê derê sefara Sûriyê ye. Kesî ne dil, ne îdara, ne îqlîm ti kesî heta niha tişt dew barberî vana dernexistiye yanî. Heta niha em nizanî yanî. Tenê malbat me re diştexile divê cenazeyê me çiqasî bikelifin em cenazeyê xwe bimîne, termê xwe bimîne cem xwe. Baş e Kak Adil vê dirê yanî em ser wê çendê rawestin. Te da xuya kirin ku jimareyeke mezin Kurd yê Rojavayê Kurdistanê li baje li Cezayirên heyanî ev wêra ku çêbûyî niha li ser ya bi ciwanê bajarê Kobanê re bin av bûn yanî. Çi li cem xelkê çêbûye Kurdên ku xwe gihane Cezayirê ta ku derbasî welatekî Ewropa bin. Herwiha. Rêkar icraatê hikûmeta Cezayirê yanî li ser wê ber ser şewa şate beravan yanî tundtir bûne yan na yanî hê rê vekiriye xelk diçe? Kek bi rast e. Niha pir kes li vê derê me tirs xwarine pê vegerine qlîmê yanî ew tenê hêviya fîzê ne ku fîze ji wan re derkeve û gelek gencên me jî wek me me xwe lê yanî lê girtî em kê herine heta niha tiştî sidandine hikûmetê bes yanî me me te çare nedî me got em herin dîsa mirinê yanî eger rikê me hebe armanc me yanî ku riskê me li dinê hebe em ê têgin ema ku em neginê kê jî xwe çare yanî Hinekî madî yan yanî tiştî em e zeyîfin werê na em nikarin vegerin yanî mesele wisa yanî pir kes hene niha dixwazin vegerin. Yanî kesin hene li Cezayirê dixwazin vegerin. Kak Adil bi min re bimêne dubare zê vegerime cem te bi min re bimêne li ser hêlê. Doktor yanî li vê derê zê bêm yanî tevî ku daxuyaniya PYD ya îro ez dixwazim Ser wê rawestim tu bi xwe jî bêhtir şirove bikê. Ew aheng û hefle û def û zirna ku PYD çêkirî îro li bajarê Kobanê yanî armanc jê çi bû, wate jê re çi bû? Ev e ji PYD dema ku daxwaz ji xorta kir di welatê xwe bimînin yanî ji wan re bajarê Kobanê bi def û zirna birêve bibe, bi şahiya birêve bibe heta ku vegerin. Yanî ew bi xwe pêkanîna vê ahengê, vê şahiyê ew bêrêzî ye. Ji bo xelkê Kobanê, ji ber xelkê Kobanê ez bawer im ne vî rengî dibe were saz cezakirin. Yanî xelkê Kobanê dehiya berê DAIŞ'ê bû, niha hîro berdewam bin hukmê PYD'ê de û PKK'ê de bi rastî qurbaniya wê mezin didine. Îro wextê ku hinek êdî dibêjin em tehmûl nakin û direvine vê carê darin, yanî ez tiştekî bêjim ku tiştê ku min bihîstî ne kêmî 3000 xortên Kobaniyê li Cezayir tenê ne. Yanî reqem ne xeyalî ne. Vê carê tiştê ku çêdibe jî îro yanî li wir zivistan e, Avê behrê gelek pêlê xwe bilind dibine, xeter e, jiyan bi rastî jî gelek delîl ku va xortana ku jiyana xwe dikine vê metirsiyê, mena xwe bi rastî jî naxwazin vegerine vî erdî êdî, êdî kereh dikine. Min yek berî du sê ran bi xwe ji yekî bihîst xortekî di riyê pêwendî Facebookê re bi hineka Weşana re axift, digotin vegere, yanî milet jê re digot vegere, vegere û mala xwe wê perê te bi te din, wê dîsa vegere. Yanî binê bilherf ul wahed wî xortî, wî lawikî digot çi? Digot ez venagerim wî erdî bênamûs. Bi Kobanî wextê wilo bi rastî jî mana xwe, yanî bi rastî jî tiştekî gelek dijwar e, gelek zehmet e însan ku qenaete vê qenaeteyekî. Vê carê helbet ê îdarê baweriya min tiştekî tenê ji vî karî wan tê diyarkirin ku ev kara ku dikin vê şahiyê di vê rojê de dikin ev dibêjin kesî ku ne merê herin derkevin ku da darin herin ne xema me hûn in û hûn dimirin jî tu ew yanî tu rêz ji we re tune. Vê carê bi rastî jî sizakirina, cezakirina vî miletî ye, ya hûn e me re ne ya herin derkevin ya herin bimirin. Yanî berê jî va kar kirine lê bi rastî jî nerêzî ye ti caran ti werqas însan û xort û vê carê bi munasebet ez tiştekî bêjim teşê kesê ku îro ku mirine gî nebêlîne hinek wenda ne, gelek wenda ne û gemî jî ku eger ku bixwaz, eger ku hikûmata Cezayîr rê pê de xwe wê wê bi rojan bi dehan gemî bi rê kevine. Yanî mana xwe wê hejmarê ê qurbaniyan, hejmarê kesê ku di avê de bifetsin wê bi reqam ne bi rastî jî gelek pir bine. Bi carê muqabîlî wê îro îdare çi dike? Ne gotinek gotin, ne tiştek gotin ku em e va xelkên ku ku wê avê li Kobanê û di di em bêjin di di beradê ê cezayê dane. Tiştekî bêjin bêjin em kanin wan bînin ya em alîkariyê vî xelkî bikin ya ji ber îmkaniye û halê vî miletî berê di vê rewşeke zehmet de ye. Bicerê hûn îdare ne, hûn berpirsiyarê vî miletî ne. Derkevin, xwedî derkevin ji vî miletî re. Tiştek ew wî alî de tune, wekî vê eksî wê ne tenê ker dibine, şahiya jî pêk dînine. Ev tişta bi rastî jî însanî Kobanê dîşînê, îhanet dike, bi heqareteke wekî vê pê dihise ku gelo vê qurbaniyana, va şehîdana ku îro merzelî Kobanê ji Kobanê meztir bîye, gelo miletê Kobanê liyayîqe vê muameleyê ye? Ji ber vî hawî ez dixwazim tiştekî bêjim, ez hêvî dikim wekî însanek, wekî merovekî kurd rica dikim ji hikûmeta îqlîm ku bi rastî xwedî derkevin ji vê min bihîstiye ku mihawele dibine ku derkevin xwedî derkevin wekî tim jî kirine helbet ku derkevin xwedî li va xortana ku kanibin wan vegerînine Kobanî û xwediyê xwe, dayikê xwe bibînin, zarê xwe di bin axê kin bi destê xwe û zanibin ku va azarê xwe di bin vê axê de ne, tirba xwe ev e, kanibin rojekê herin ser û bibînin tirbê wî zanibin li ku ye. Baş e doktor bi min re bimîne. Mamosta Cedayan bibên li ser daxwaza PYD daxuyaniya we ku bangê li xorta dike vegerin ser xaka xwe dubare ava bikin. Yanî PYD li hember çi pêşkêş kiriye? Xwendin û jinavbiriya. Leşkeriya neçar û heye. Derfetên kar nînin. Revandin û berdewam e. Yanî PYD li ser çi binemayekê vê daxwazê ji xelkê dike? Jixwe kêşa mezin di vir de ye. Vê rêveberiyê, vê bi îdara PYD'ê tiştek şanî xelkê herêmê nekiriye ve herêmê di bin destê wê nade ne Cizîr û ne Kobanî û ne Efrîn berî ku dagîr bibe û herê bikeve destê na pîsa de û xeraba de yani. Ena ku ku beramberî ji bedêla ştexaliya vale û sîqetê bistêne ji xelkê û xelk baweriyê pê bêne, gavne emelî bavêje li ser erdê. Kobanî hêjaya ku gelekî guh bidiyê de. Kobanî zêdeyî carekê kareset hatiye serê wê ne. Daiş û û şeva Leylet el Xedir a ku 400 500 însan hatin serjêkirin û kuştin û heta roja îro tiştek nehatiye xuyakirin no kî Ew kes kî bûn, ew micrim, ew ew kesê xerabê ku ketin nav malê Kurda de û Kurdê Kobanî de ev heme ser jê kirin û ew kirin. Heta roja îro tiştek nedane xuya kirin. Baweriya xorta û Kobaniya û ehlê xelkê Cizîrê û xelk deverê hemû herêmên Kurdî bi vê rêveberiyê nikarin gotinê we bibin cihê baweriyê. Ji ber emelî tiştekî nakin. Emelî berevajî wê dikin. Ji bedêla ku di rehetiyê çêbikin li cehdê û li cem xelkê û li cem tevgera siyasî û civakê berevajî wê ne. Wek te kerem kirî, zarokê biçûk heta roja îro direvênin. Xwendin, xera kirin nema dihêlin ku kesek karibê zarokê xwe bişêne medresakê, xwendineke îtîraf pê bibe, xwendinek ji aliyê neştîmanî an aliyê herêmî bê an ji aliyê derekê ve bê ku zanibê pêşeroja wî piştî xwendinê hema berî wî li derekê yan wezîfekê yan hema karibê li cihekî bi kar bêne vê bawernameyê û ew nabike. Meselen yanî ev ji aliyê aborî ve rewşa herêmên kurdî Xerabtirîn rewş e li Sûrî. Sûrî bi tevayî xerabe ye. Li hemû dera xerabe ye. Li hemû dera bihabûn heye. Li hemû dera pere nînin. Dolar bilind bûye tiştekî ecêb. Xelkê heger xelkê me yê Kurd zarokê wa xortê wana ne ji derve şixulîbane û alîkariya wa li hundir û kiribane ser hala de ser vê feqîriyê de her ro tişta biha dike her ro tişt namênin. Pêdiviyê rojane û ê jiyanê namênin, tişt biha dibin, ze ji xeyrî wilo jî rojekê nehatine ne ku meselen mala va kesê wayê ku hatine bûne qurbanî di behrê de hatine kuştin û fetisîne mirine ew bûne rehma Xwedê li wa bê çûne cem ehlê wana çûne malê batê wana sersaxî ji wa re xwestine gotine em ê ji wa re gavna bavêjin gotine em amade ne meselen komîtekê çê bikin bişopênin cenazê wana li wa vegerênin ka hûn çilo dixwazin di ber dilê wa re çûne û hatine anî ev rêveberiya henê hîç nabînê xwe berpirsiyar di ber vî miletî de. Ji aliyê qewmî ve, netewî ve ji xwe sifir e, tiştek di proja wa de di aliyê netewî de tune. Bes wekî dî di aliyê civakê de. Û di aliyê rêveberî de hîç nadê xuyakirin ino karê dixwaze tiştekî ji vî miletî re bike. Komêteke ya kak Beyar Qasim komêtek nivîsiye, ez dixwazim tu bi xwe ser komêtê ser bikî. Bêje ev def û zurna ev ahenga ku PYD li Kobanê çêkirî, PYD ji we re dê xuyakirin bêje em dilxweş in û em gihiştine nêzîk û ew erkê em pê hatibûne spartin, Em bi cî bikin ku ew jî proje kembera erebî yanî kewate PYD va bûyere dilxweş e koçkirin, mirin ku ew bi erkê xwe dirabûn projeya 100%. Yanî bîme mane tajoyê bi aliyê ino meşrû proja Mihemed Teleb Hilalê xerab Serkeftî. Serkeftî û pêk tênê ser destê vê rêveberiya henê wilo dike. Ew bûrde tehf didivê tiba encam wilo dine xuya kirin. Evna nego wana tehmet kê an dilê wî dixwaze wilo tehme bike. Ev rêveberî Yanî wextê guhertina demografî çêdibe, wextê xwendin namêne, wextê gênc neman, wextê aborî nema, zîraet nema, çandinî tiştek nema. Yanî gelekî rêja hatiye bo gihaye sifir yanî ew bûye. Bê ev ev va tişta peyda dikin ji bo bêhêvîbûn çêbibe û ji bo xelk bazê ji bedêla ku ew werê bêje te divê tu baz dê û çênabê tu li vir bimêne ji ber tu ne weke min difikirê an tu ne weke min dibêjê an gotar û helwesta te ne weke ya min e wê li te teng bike ji bo tu baz dê. Eynen bi rehetiya xwe, bi ixtiyara xwe, bi hilbijartina xwe û bi komek pere jî û mesarîf jî û muxatera ku dikev berî wî dikeve mirinê de berê xelkê daye vê qunçka teng divê bi wî rengî. Baş e mamoste Cedan. Kak Adil Bes pirsek min vir de heye, ez dixwazim bizanibim ew ciwanên bajarê Kobanê ku xeniqîn, yanî te ji nêzîk ve nas dikirin, tu bi wan re mabûyî li Cezayirê? Rast e kek, dê heq kes me re xurfê bûn yanî. Dikarê navê we bêje, yanî bi te re di xurfê de bûn evê ku xeniqîne niha? Erê Mehmûd Mihemed Esman, Mihemed Mehmûd Esman ê îro me termê wî dîbû. Rênas Minazê bû. Va em hev hevra xurfê bûn. Bekir e, rêber bû. Em hevra xurfê bûn. Wê dinê jî me nêzik da nas dikirin yanî. Baş ez ê ez ê Mihemed dest pê bikim kak Adil. Mihemed Osman ku îro termî hatiye dîtin. Yanî dema ku gotûbêjî dikir hevra hûn di yek xurfê de ne yek şiqê de ne. Yanî çi digot ji ber çi berê xwe daye ku herê welatê Ewropa? Yanî Çiş gotinî wî yê dawî berî ku derkeve çi digot derbarê Kobanê û bi cih hiştina bajarê Kobanê? Kek ê Mihemed Esman xwe temenê wê 45 sal bûn. Hinekî nexweşî pê re hebûn, bi gurçikekê bûn. Hên va suala me jê pirs kir me got kek Mihemed emrî te temenî te mezin e, tu ji bo çi darî? Em hîn gênc in meselen misteqbelî me erê na. Got ê min ez ji bo dermanê xwe darim. Me got dermanê min Sûriyê nedîn. Yanî Rojava û Sûriyê got nedîn ez bo werim xwe îlac bikim. Cihekî kim ku ez kanibim xwe îlac bikim. Ew ê bi gurçikekê bû. Gelek nisaxî pê re hebû nexweş bû yanî. Ê Hemed cewaba xwe va bû yanî. Yanî çentekî pê çentekî pê re bû gî derman bû yanî. Tiştek xeyne dermên pê re tune bûn. Got sebebê ez darim ev e yanî got. Yanî ev sedemê bû zarokî hebûn, xêzandar bû yanî mutezewij bû. Mutezewij bû bes zarokê xwe tune. Baş. Ew jinka xwe tenê bû. Baş e kak Adil dixwazim tu verê ser rênas yanî dawîn gotinê wa yanî berî ku derkevin çi digotin rênas ku bi te re bû wî çi digot? Rast e kek yanî kek em wek dî wek bînê hev in yanî şixul tune bûn manewiyetê yanî heyatê hundir de heyata tişkî çetin bû wek şixul tune bû kar tune bû hinek tehdîdat te dij Tirkê dihatine cem me yanî tirs hebû yanî em hinek bo zarokê xwe derketin me got misteqbelekê em ji wan re çêkin biçin Ewropa xwendineke pak yanî îşateke xweş bê. Wek em hatine vê derê jî me pir zilm dî yanî em rêva heta gihîştine vê derê zilme pir bû yanî terîqê tehrîbê re bû însana hebûn yanî şor mor me re dikirin me zilm pir dî û rexmê vî tiştî jî em dixwazin dîsa herin em naxwazin vegerin yanî çima hinek yanî meîşe ê heyatî yê li Rojava pir zehmet e em ber vî hawî derdikevin yanî şekil am em niha vir xort nêv hev de em şûre dikin. Baş kak Adil ez dixwazim îro tu bi kurtî yek bi yek evê ku xeniqîne canê xwe ji dest dane û şehîd ketine. Bekir Bozan eger ne şaş bibim. Tu bi wî re axivî berî ku derkevê te re bû? Ew ji ber çi derket, çi digot? Bekir hîn termê wî nexuyaye. Yanî tenê ê Rênaz e, ê Mihemed Mehmûd Esman e, ê Rêber e. Vana naxuyane. Belê, Bekir çi dibû? Bekir hîn termê wî nexuyaye. Du Bekir hene. Bekir Bozan hebû ew berî du rojan yanî termê wî dîn û va Bekira Jom Elê ye, Bekir Elê hîn termê wî natê dîn. Bekir Bozan yê bi te re kîja ja bû? Kîja Bekir bû? Bekir Bozan yan Bekirê dî bû? Bekirê dîn ê Jom Elê. Kerem ke, ew wî çi digot? Ew jî ew jî wek me bi xortek bû me digot berê miheleke xwe li Kobanê hebû. Me jê pirs dikir me got Bekir tu xort î mihela te li hebû. Dibê muanete yanî kerebe tune, cep tune, mazot tune. Muanetê meîşî dibê pir şer tune û ez ku Kobanê bibînim heta dikişo yanî misxereyê jî dikir digot ez Kobanê bibînim ez deh salan bişixim ez nikarim bizewicim jî yanî ez nikarim tiştek dernakeve me şixulê tune yanî ew jî wek me bû yanî tim halet meîşî yê. Baş. Doktor. Belê, belê kak. Gelek hevalê me Belê kak Adil kerem ka. Berdewam ka. Gelek hevalê me jî hebûn ji yanî ji tehdîdatê Tirkê pir tişt hebûn tehdîdatê Tirkê sebebeke ew yanî sebeba reîsî ku em derdikevin ji ji Kobanê û Rojava ji tehdîdatê Tirkê ku ji me re yanî tedî em mal bûn zarokê me hûr bûn yanî qezîfe dihatin qurşîn dihatin kuştin çê dibûn em ji ber vî hawî jî yanî derketin ne tenê me êşî warê me hinek gelek tehdîdatê Tirkê jî yanî tirseke mezin kiribû hundirî me yanî. Baş. Doktor te gotinê kak Adil bihîst ew ciwanên wizna min ku şehîd bûne bajarê Kobanê yani her kes û sedema xwe û êşa xwe daye xuya kirin. Komenta te li ser çi ye? Ez dibînim bi rastî jî am bibêje yanî rastî derfet li pêş va xorta nehiştine, derfetê jiyanê yanî ti karek, pêşerojek, tiştekî ku va xelka pê bihisê ku zarê vî welatî ne, heqê xwe hene, lazim e tiştekî bikin, bi rastî rêyek pêşiyê girtine. Ew alî alîkî din baweriya min ku mesela tehdîda Tirkiyê yanî va nîzamî Tirkiyê ew nîzamê berê ye ê bi dehan salan. Miletê yanî boçûna xwe, nêrandinê xwe ji bo miletê Kurd eynî bere. Bes kê hîşt yanî wekî berê ye. Lê kê hîşt ku îro va tehdîd bi vî rengî çima hicûma Efrînê bikin, Efrînê dagirker bikin, çima Serêkaniyê, çima Girê Spî û çima va dewam dikin. Yanî ev merî vegere vê meseleyê. Yanî milet wextê baz dide ji Kobanê ya ji navçeyê din, mana xwe tirsekê ku hinek ê ku xendeka di kolê ye, ê ku dinêrî ew ji vî alî de qurşîna davêje Tirkiyê erê ê tu mana xwe dêlînê ye bi rastî jî planek heye. Yanî bi texmîna min ku helbet hinek hene ku dixwazin Bi rastî jî Tirkiye were têkeve wekî em li vir in werin rê ji we re vekiriye ji ber kes nikane pêşgirî vî şerî jî bike û dewleteke NATO bike ji ber wî hawî baweriya min yanî ev tiştê ku îro çêdibe bi mesela Tirkiye û tehdîdatê Tirkiye îdare ew pê mesûl e dîsa her wiha îdare mesûl e ku tiştê ku Çê dibe yanî nerehetî, ne îstîqrar, eman tune, derfetên jiyanê nehiştine. Her wiha keke ez tiştekî tenê ti jî bêjim, bi rastî jî yanî eva bû çend roj xelkê Kobanê tevî yanî werqas bi rastî tev hev da di keleyê ye di hundirê xwe de balê xwe dinê hinek yanî nexweş helbet merî bibêje di ew yanî hinek hene munafiq in. Bi rastî jî munafiq ez navê wan lê dikim. Nêrî di vê rewşê de ku îdareyê van mileta gî kiriyê vê rewşê ye milet baz dide û cenazeyê wan jî venagerîne. Doktor ez dixwazim vê zanibim doktor li gorî peywendiya te li gorî tiştek nekiriye. Ez dixwazim bes dengê dengê xelkê Kobanê bizanim doktor Mihemed bes doktor. Vê dirê piştî ev bûyera ku çêbûyî, ev karesata ku çêbûyî, xelkê Kobanê kesûkarê şehîdên cayê ku li Cezayirê şehîd bûne, xelkê Kobanê çi di nava de belav bûye, ew çi dibêjin dema niha de? Bi rastî tiştê ku ez bîsim, niha ez ê behsa însanê minafiqan nakim. Dûriya nakim lê xelkî din duhu li her derê yanî milet bi rastî jî yanî li nele li îdare tînin. Bi rastî jî kerh dikin îdare ji ber dibînin ku însane bê rêz in ji milet re rêze nagirin eva tişta ne meqbûl e dibe eva tişta were rawestandin vî rengî teamulî bi miletê xwe re yanî bi çi rengî nê mantiq qebûl nake nê serî însanê însanê ku tenê mantiq bi heye di mêjî wî de û di eleqatê wî de destandinê wî de wê çawa qebûl bike xelkê te bi dehan bi dehan e bi kesebê gemî herû diçine yanî wê hîn kesê qurbanî pir in di vî rengî pêwendî û û û vê rêzê bi vî şeklî vî miletî re dikî xelkê miletê Kobanê ji ber wê wî ez dixwazim gotina xwe vê dawiyê bêjim jî ku ez hêvî dikim ji miletê Kobanê bi rastî jî bêjin bes e êdî eva îdara ne'lê lê bibarîne ku va îdara ne îdara me bes e derkevina şarean em we qebûl nakin ji ber hûn ne ji me ne em jî ne ji we ne xuya ye hûn Yanî ne derfetê jiyanê pêş me çê dikin û ne jî rêzê ji mirî me re digirin. Baş e tu çi çî te ji me çî me jî ji te ye tiştekî me bi hev re tune. Baş e Doktor Murad Mîna. Mamoste Cedan min bên bêguman her kêşeyek divê çareseriyek jê re hebe. Ango pêşniyara çareseriyê min heyanî ev rewş we bî awayê we hemû ser komênt kir. Rewş pêwîst e bi çi rengî bê, çareseriyek çi heye ku ji were were kirin, çi tevgerek were kirin heta ku sinûrek ji van karesata re were danîn. Ême dibêjim berî pêşiya wê ne erkekî mezin û pirsiyarîke mezin ser milê rêveberiyê ye û menzûma pkk bi kamil û PYD bi taybet divê vê bûyerê, vê hedesa mezin, vê meczera ku hatî Kareseta hatî serê birayê me yê Kobanî yanî istismar, istiglal bikin çawa berê xwe bidine milet. Ji vê dest pê bikin yanî. Herne nav malbatê wa û amadebûna xwe bidine xuyakirin ino em li kêleka we sekinîne û em berpirsyariyê dirakin, hûn çi ji me dixwazin em ê bikin. Ji bo di rehetîkê em bêjin gavek avêtine di rehetîkê berşîne çêdikin ne bi aliyê siyasetê tenê de yanî Beriya ne. ku derkeve yek ji wan rênas wegirin Sasûn dije gef lê dikirin, êrîşî malayê dikirin ku wî bigirin dest ser pênc. Bêgoman mana ma dibêjim çi li xelkê teng dikin ku bi xwe bazdin yanî hilbijartin ti rê li pêşiya wan nemê ji xeyrî hilbijartina rêya bazdanê bes yanî ji wiro pê ve ew nakin îca îca li xwe vegerin ji îro dest pê bikin Birayê me yê Kobanî, xelkê me, ehlê me yê Kobanî hêja ne ji ber ku komek kariset hatiye serê wan e û rêveberî taybet yanî herêma Kobanî safî Kurd in, safî rêveberiya PYD û menzûma PKK'ê ye yanî. Çi eeq li pêşiya te heye ku tu guh nedê milet? Çi eeq li cem te heye ku tu proje ji wan ji deverê re herêmê re çê nekê? Çi eeq li pêşiya te heye kî mani'e, kî astengiya ji te re çê dikê? Got di rehetiyê li cem xelkê çê bikê. Got zarokê wa nema birevênê. Got xwendinê dilê wa rehet bikê bi aliyê xwendinê zaroka wa xwendinê ji xwe re hilbijêrin bê çi bixwênin. Bê va gênca nebe leşkeriya neçar ve rêna gavna bavêje bi aliyê got got xelk bawerî tozekê vegerê û em heme alîkar bin bi hevdû re bê çilo Bihêlin îstiqrarek li mentiqê di rehetî çêbibe, bazdan kêm bibe eleleqel li pêşiya wê tê çawa rê li pêşiya bazdanê bigirê? Herêmê te vale bûn, kesek tê de nemaye yanî bi vî rengî. Û berê xwe dine kuştinê, rêke rehet jî hebane, bi teyara çûbane an bi trimbêla çûbane mirin tê de îhtîmal hindik bane dîsa xem nedikir yanî. Di behra de û di xabata de dimirin xelkê me. Xortê me anha duh jî pêr jî di xabê Yonan de, di xabê filan derê, di filan dewletê de wela ev çend roje winda bû û cenazê wî dîtin, termê wî dîtin ew nekirin. Ê behrê jî wilo va Kek Adil dibêje wilqa dîtine, wilqas jî winda ne hê nizanin bê ka bi ku de çûne ew nebûne. Ev rêveberî Divê erka erkê însanî li ser milê wa ye, ê exlaqî li ser milê wa ye, ê weke dirûşma wa ye umme biratiya gelan li ser wa ye. Me ev ne ev gelê Kurd îtîbar bike birayê xwe xeyo tu tu xwe nakê xwediyê proja netewî, xwe nakê xwediyê projeka qewmiya Kurdî xwe birayê te ne. Wilo em ê îtîbar bikin wek çawa tu ereba. Û Farisa û Tirka hesêb dikê birayê xwe, wilo va Kurda jî hesêb bike, Kurdê Kobanê hesêb bike birayê xwe û tu û berê xwe bide wan e, projena çê bike. Di rehetiyê li cem wan e çê bike. Rê bigire li pêşiya bazdanê. Ne tu herê wa bikê hepsê de, ne herê gefa li wa bixwê, tu nehêlê zarokê wa bixwênin, tu nehê pîreka wîna divê nizam çi nekê û bavê wîna mehkeme bikê, wîna ew bikê bi hukmên nizanim çi û ji ber desthilatiyê. Bes ema desthilatiya xwe tenê û zora xwe bi kar tênê, Bê ku karibê an jî bixwazê xizmetekê tiştekî ji milet re bike. Baş mamoste Cedan. Kak Adil dayîn pirser arasteyê te bikim. Hûn ev xortên ha ku li baş li Wehranê negirine şaş bim li Cezayirê. Banga we çi ye? Ev termê ku niha li cem we hene hûn weke komelek ciwanên Kurd banga we ji bo netewên rêxistinên mafê mirovan çi ye? Kek bang min her kesî her kesî karker her kesî hanî ku xêrxwaz her kesî hanî ku anê alîkariyê bike ku me re bibe karker em va ji te banga me ji her kesî dengê me dibîse û ser bername yanî heta niha ti kesan ti ew nedaye me bîna wek doktor anî ser ziman Bes ti heta niha ti kesan ne ti meniyan ne ti îdaran ne ne iqlîm ke ti kesan heta niha tiştekî bi rasterast nedaye dest me ku em va cinazana bibin. Tenê malbatê wa tirman dibê ku tirmê me çiqasî bikelifin, çi bixwazin, çi icratê bixwazin em e tirmê xwe vegeyne yanî cinazeyê xwe vegeyne Kobanê û her kes we me nêv gundê xwe û nêv xwedê xwe we me veşartin. Baş kak Adil gelek spas. Doktor. Çareserî ez dixwazim di ronahiyê bi qêser pêşniyareke çareser bê yanî sûd jê were wergirtin çi heye ji bo vê rewşa niha? Bi rastî baweriya min ev tiştê ku dibînim çareserî yek jê çareserî bi wed'ê Sûriyê am da girêdaye. Yanî bi vî rengî helbet nameşe wed'ê Sûriyê am. A didiyan ku em navçeyê îdare behs bikin Ew jî bi vî şeklî, bi vî rengî, bi vê rengî îdare ew jî yanî bi vî rengî berdewam nabe. Ji ber ji alîkî de yek nêrîn e, pkk ji derve hatiye navçeyê îdare dike ew jî ne meqbûl e, ne qanûnî yen ji ber rêkxistineke ji welatekî din hatiye navçeyê îdare dike. Ne jî civak îro qebûl nake. Yanî hêdî hêdî milet piştî ve rewşa teng û xerab û kesên ku nêrîn dine xwe din hene têne cezakirin. Ew jî êdî milet hêdî hêdî tevger di hindir de çê dibe dibêjin em qebûl nakin dibe PKK derkeve êdî. Yanî bi rastî deng bilind dibe. Ew vê carê helbet Ku merî vegerên çareseriya divê çareseriya wekî tevayî ji navçe re were dîtin, ew jî vegerê rastî jî hilûl ne bibîne ji îdareyê bi xwe re. Yanî helbet baweriya min tune ne ku pkk razî bibe hîwarek mabênê ENKS û PYD durist çê bibe û şeraketê qebûl bikin kesine din wekî wan nafikirin û îdareke kurdî çê bibe. Lê lê tevî wî hawî jî hêvî ew e ku Emrîkî di meseleyeke min bi rengekî cidî û kanibin îdareke hevbeş kurdî li ser rêyake kurdayetî, neteweyetî kanibin vî miletî çarakê jê re bibînin bi rengekî baş û vê fersendê ku îro ji kurdan re çêbî kanibin sûdeke jê bigirin, faydake jê bikin. Wella kîjan roje be tev hev da wê ji hev bikeve û wê kesên Qendîlê vegerine Qendîlê Doktor, û milet û baş Xwedê doktor, alîkariya wan be. mamoste Cedan ev hemû çareserî û pêşkêş kirin lê pirsek di vir de dimênê. Heta kadroyên PKK li Rojavayê Kurdistanê bi azadane çûn û hatinê dikin ev hemû çareserî û kevnarê bi cî kirinê de? Na na. Yanî menzûma PKK bi kesî re tiştekî nake. Bêhêvîbûneke ecêb peyda kirina li aswa siyasî û a civakî û a wê ji serê xwe tenê an jî ka kî mielmê wan e proje ji wan re amade dikin û ew jî li ser dimeşin. Vî miletî divê ji hev bixin, vê tevgera siyasî divê ji hev bixin, divê helwesta kurdî netewî tune bê, divê îtîfaq tune bê, divê li ser vê kar dikin. Ne ku bêhêvîbûneke ecêb çêkirine di va zirûfa de û di vê şêweyê ku bi rê ve dibin herêmên kurdî û şemal û şerq Sûriye û za tiştê ku nav lê dikin ev ne. Hîç hêviyek nehiştine û di encam de ev bazdan çêdibî. Û di ji encamê wê ne ev qurbanî çêdibî. Wê berdewam jî bê. Wê berdewam bibe heta menzûma pkk desthilata di kîja deverê de nahêlê rehetî çêbê, nahêlê istiqrar çêbibê, divê tim şer hebê, divê tim tiving hebê, divê tim dijmin hebê. Di tim koçberî jî hebê. Tim û tim divê wa bê. Belê, temaşevanê ji dawî de spas bo mamosta Cedean Elî, endamê Desteya Rawêjkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, spas ji bo Doktor Mihemed Ciman, siyasetmedarê Kurd û spas ji bo çalakvanê Kurd Adil Şêx ku min re bû. Dubare rihê şehîdên bajarê Kobanê her şad bê. Spas bo we jî ku temaşevanê me bûn. Ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.